Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın heja Eurobiste Eylül'e 2025 şemili Brüksel'e saat 13'de lamede çağırdı emen uçan bina var ujede peşkeş bikendem de mazadi araya berapoya. Endamên Komîsyona Yeniden Partî Meral Danış Beştaş û Cengiz Çiçek li ser xebatên Komîsyonê axivîn hevberdevka HDK Meral Danış Beştaş di heman demede endama Komîsyona li Meclisê ye. Meral Danış Beştaş işaret bi rewşa rêbera pokir û got Öcalan rêveberê vê pêvajoyê ye lewma divê karibe azad bixebite. Meral Danış Beştaş anî ziman ku divê birêz Öcalan karibe bi her kesî re hevdîtîne bike wiha axivî. Aktoreke siyasî ku du pozisyona rêbertiyê de ye divê karibe rahat baxıve. Di civîna Davîdê jî me li gelek kesan guhdarî kir. Herkesî tecrübe û pêşniyarê xwe kirin lê li keleka me Öcalan heye û divê komîsyon biçe îmraliyê. Ji ber ku ev rêveberê pêvajoyê ye. Meral Danış Beştaş hewdanê rêbera Poyê ji bo pêvajoyê jî şîrovekirin û got yê ku herî zêde pêvajoyê dizane birêz Öcalanê û di heman demede pêşengiyê jêre dike. Tevî ku dewletê tiştek nekiribe jî gavên mezin avêtin. Ji bo vê yekê jî divê beriya herkesî li birêz Öcalan were guhdarî kirin beriya ku dereng bikeve divê komîsyon biçe îmraliyê. Parlamenterê Dem Partî û endamên Komîsyona li Meclisê Cengiz Çiçek jî ji ajansa welat re axivî. Cengiz Çiçek balkişan ser rola komîsyonê û wiha got beriya her tiştî divê komîsyon li birêz Öcalan guhdarî bike. Karê serekeyê komîsyonê hevdîtina birêz Öcalan e. Me divê mijarê de gelek gotûbêj kirin. Di cotma hayde an jî beriya wê berpirsyariya herî mezin a komîsyonê guhdarkirina birêz Öcalan e. Cengiz Çiçek herî wiha diyar kir ku ji bo pêşveçûna pêvajoyê divê şert û mercên birêz Öcalan jî bên baş kirin. Li alêkî birêz Öcalan û tevgera Kurd wê gavan bavêjin lê li aliyê din wê tecrît dewam bike ev nabe. Meheke hevdîtin çênebûn divê birêz Öcalan rojane hevdîtine bike û tevlî pêvajoyê bibe. Parêzeran nerazbûn nîşanî biryara Konseya Avrupayê dan Komîteya Wezîrana Konseya Avrupayê di civîna xwe ya 15 û 17 Hêlonê de carekê din wexta dewleta tir. Bi vî rengî carekê din destûra tecrîtê da û ti biryarek erenî ji civînê derneket. Komîteyê di biryara xwe de bank li Tirkiyeyê kir ku tavilê gavên pêwîst bavêje û herî dereng heta dawiya hezîrana 2026an agahî xwest. Ev biryara komîteyê ji aliyê gelek derdoran ve bû cihê rexneyê. Endama Komîsyona Mafê Mirovana Demokrasiya Navnetewê Maftat Parêzer Rengin Ergül biryar şîrove kir. Rengin Ergül işaret bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir û got em behsa pêvajoyekê aştiyê dikin ji ber vê yekê komîteyê diviya bû ku biryareke bi bandor li ser vê mijarê bide û ev yek jî dihat hevkirin. Parêzer Rengin Ergül diyar kir ku cezaya hetayê li Tirkiyeyê li dijî azadiya fîzîkî ya birêz Abdullah Öcalan hatiye danîn û wiha axivî. Di qanûnên Tirkiyeyê rejimeke cezayê müebbeta girankirî heye lê belê rejima cezayê müebbeta girankirî ya li ser birêz Öcalan hatiye ferz kirin niha veguheriye rejimeke ku zêdetirî 4000 girtiyan dihewîne. Divê Tirkiye qanûna derbarê mafê hêviyê de biguherîne û astengên qanûnî yên li pêşiya azadiya fîzîkî ya birêz Öcalan rake. Parlamenterê Dem Partiyê Mêrsînê ku di heman demede parêzere Ali Bozan jî ji anî fere axiviyê wiha got. Awropa li şûna ku destê xwe sivik bike mîna AKP tevgeriya û biryara mafhêviyê ji demê re hişt. Komîteya Wezîran vê carê neh meh dem da. Tirkiye di bin rêveberiya Erdoğan de mixabin wê neh mehan tigavan navêje. Komîteya Wezîran derfeta mijûlkirinê da Tirkiyeyê. Hevserokê DPP'ye wanê Parêzer Cemal Demir jî diyar kir ku mafê hêviyê ne tenê ji bo rêbera Poyê divê ji bo 4000 girtiyên ku cezayê hepseyê hetayê li wan hatiye birîn were bi cîhanîn. Cemil Demir got ku hêza pêkanîna ya Komîteya Wezîran dibin saziya zexta siyasî le dimîne her we bi biryara hatî dayîn re ji bo helwesta keyfî û derveyî hukûqê zemîn têk çêkirin.
DPP و dem Parti em têkoşîna Apê Musa bi domînin Partiya Herêmen Demokratîk DPP têkildarî Sûsiyê mîn salvegera rojnamevan û nivîskar Musa Anter di 20 îlona 2009 de li Amedê ji alê jî tevê ve hate qetilkirin daxuyaneke nivîskî kir. Daxuyanê DPP bi vî rengî ye. Apê Musa ne tenê rewşenbîr û rojnamegerî قدان دبو او ده همان دمده پیشنگ چفمنی آزاد کردستان بو به پنوسا خوی هزدار بگوتن خوی حقیقت او بودنگه گلی کرد ده همان دمده جبو پاراسنا هبون و خوبونا گلی کرد دعوا کرنا سازین زمان چاند و هنره ده پیشنگی کر گلی روزنامه و کواران ده لسر روشا گلی کرد نویسان و ده سیاست ده جه کرد جبروی که جی 20 ایلون 1909 ده لآمده جالی کجرن دولت و هات قتل کرن Arman cavan ev buku penus Apê Musa bişkinin û dengê heqetê bibirin lê ew tucar ne gihiştin arman cexwe. Şoptarên Apê Musa generalên wî yên piçûk rojnamegerên Şepemeniya Azad ên Kurd pênûsa wî li erdê nehiştin û cîhanê dengê heqeta gelê Kurd û hemû bindestan bihîst. Ev encama mîrateya hêja ya Apê Musa û peywîrên wê ne. Em ê rihê têkoşînê ya Apê Musa bidomînin û em ê di riya azadî û demokrasiyê de di riya lêgerîn heqetê de têkoşîna xwe ya bi biryardarî bidomînin. Arabi Ermeni jibo Suriye Federali şevaza Guncave'ye. Sekreteri Giştiye Meclisi Kanuniye Arabi Ermeni Vahiye Mahşikiyan tekildari proje Rojava ve Mahşikiyan hadbeje em Suriye İru Drevşek edene ko Jiyaberi ve Alozya Seranseri Suriye derkete cudaye. Alozya Suriye jihev cuda keriye u PKT'nin ve jihev durxistiye. Dehen revşande tevliheviyen mezhebi zede bune dehaman demede nefret u dijminati dınav gele xelke ve de zede bune. Mahşikiyan bakşa ser sedema sereke ya ve rewşe u ha devam kir ev hemu jiber sor kirin u provokasyona mezhebiye Türkiye rola sereke de çekirina parçe bune dınav gele Suriye'de listiye dixwaze serdama Osmani ve gerine u heremen dagir kiri ilhaq bike Mahşikiyan diğer kir ku jiber siyaseten devlet Türkiye dagir ker parçe buna mezhebi zedetir bu evli gotine xwe zedekir deslatan u xwedî karaktereke durxistin u tek birine siyaseteke yekalidi meşine. PKT'nden encivaka Suriye reddike. Jiber van nezikatiyan dibe ku PKT jmafen xoye bepar bimine. Her va xabat liguri destur u kanunan hatiye betal kirin. Meclisa gel hat hilweşandın destur cihatın betal kirin. Ev jibun sedema ferskina desilatdariya zordar. Vahiya mahşikiyan dıdaviya xaftına xoye dibeje federali de aştiya navxoyi ya nabera PKT encivaka Suriye ya resende bipareze. Her va de یک پاره بونا خاکا سوریه میسوگر بکه دالیا آبوری دجی هر هرمک ده به آوه که عادلانه هرمندن تمام بکه شهید کارکر مظلوم لحلبه هات بیرانی میرسا مالباتن شهیدان لحلبه جبو شروان هپگه خلیب عثمان بن اسناف کارکر مظلوم کو 16 چلیا 2019 دل هرم گاری شهید بو مراسم اکل دارخست مراسم لقادا شهیدان آلو رشوای تاخی شیخ مقصود حلبه هات دارخستن اندام هنونرین پارتین سیاسی رخصتن انجواکا سویل و هیزن اولکاریا هندور هر واشینین تاخی تبلی مراسم بون مراسم بداخل که رزگرتن دست بکر پشره هفسروکا میرسا مالباتن شهیدان زنارین آفرین آخوی گود شهید کارکر ببینه که مزن جبو پیکان نجانه که آزاد جبو گل خواهی کوشایه جربه برین هیزن اولکاریا هندورن شیرو محمدی آخوی گود شهید کارکر لگوری واطیا ناوی خوشیا جبو دوزا خواه گل خواه و ناسنامه خواه تی کوشیا و جوانی خواه جبو ولات خواه فدا کر جخز من شهید کارکر انیسه عثمان باسه تیبتمندی تی کوشین ولات پارزیا شهید کر لداویه ده بلگیا شهید کارکر هات خواندن و رادسی مالباتی و هات کرن پشتی آخافتنان شینین سرساقی جمالبات شهید رخست
Kampanyaya mafê diyarkirina Çaranûsê 100,000 imza hatin komkirin. 14 îlonê kampanya mafê diyarkirina Çaranûsê ji bo Swêdayê li ser medyayê dijîtal dest pê kiribû. Di 17 îlonê de jî li bajar û bajarokên Swêdayê jî komkirina îmzayan ji şêniyan dest pê kiribû. Berpirsên kampanyayê diyar kirin ku komkirina îmzayan bidawî bûye û destşan kirin ku zêdetirî 100,000 imza hatine komkirin. Berpirsên kampanyayê got tê dest bi merheleya kontrolkirina îmzayan bikin piş de hejmara zelal adawîn ragihîne. Li gorî berpirsên encamên kampanyayê de ji saziyê navneteweyê de wereşandin. PYD salvegera 22 adamız randına xwe pîroz kir. Meclisa Geştiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di salvegera 22 de damız randına xwe de daxuyanî da. Di daxuyanî de hat diyarkirin ku partî di serdema rejima bast e ku sedema zordarî û paşguhgir nebû. Bi cesareteke mezin hat damız randin û hat gotin. Partiyê bi saya gerêdana binirxan û berxwedana şehîdên zindanan wekî Şîlan û Hevriyên wê mamoste Osman Bavêcudî, İsa Hiso û Menîce ew zehmetî derbas kirin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku partiyê ji destpêka krîza Sûriye ve xeta siyemîn girt û ev jî bû sedema serkeftina şoreşa gelan û de encamê de rêveberiya xwe serhat ava kirin. PYD di daxuyanê de bapentî bi yekrêzî û helwesteke Kurdî da û bank li hikûmeta Veguheza Sûriye kir û şandeya Kurdî vexwîne Şamê. Kongre Ezidiyên Diasporayê KED hate damizrandin konferansa Ezidiyên Diasporayê di 13 û 14 îlona 2025 de li bajara Hanover Almanyayê bi duruşmeya biriya diyalogê ji bo rêxistinkirin û dezgehkirinê hate li darxistin. Keseytên Ezidî ji oldar siyasetmedar Rewşenbîr nivîskar hunermendan ji çaraliyên cîhanî li konferansê amade bûn. Her wiha cigîrê serokê parlamentoya Almanyayê Bot Romal cigîra balyozê azadiya oliya navneteweyê ji wezîrê derve ya Devletên Yekbûyî Amerîkayê Marc Mersel, şaredarê Hanoverê ya Saksonyayê Moniz Plat, Rewşenbîr û lêkolînerên Sudanî Doktor Abdullah El Fakî El Beşîr Evîn Aziz, seroka rêxistina alîkariya awarte ji Êzidiyan re an Nora û gelek dostên civaka Êzidî jî beşdarî konferansê bûn. Di çarçoya konferansê de pêşengeha wênekêş Rostem Agala û pêşengeha hunermend Qasım El Şerqî bi ser navê Pelavên bermayî û çîrokên berdewam hatin li darxistin. Rûniştên diyalogê ku li ser van mijaran hate pêşkêşkirin wiha ye. Berî û piştî fermanê Êzidî civaka reform û rêxistinkerî rewşa Êzidiyên Sûriyeyê rojava li hundir û derveyî welat. Rewşa Êzidînê Tirkiye û komarên Qawqasyayê nirxandina rewşa şengalê Êzidiyên diasporayê û dijwariya globalizmê. Piştî nîqaşên azad û diyalogên demokratîk Kongre Êzidiyan li diasporayê KED hate damizrandin. Endamên KED'yê ve bi awayeke periyodîk ji nû ve bên hilbijartin. Serçeteke Daişê li Sûriyê hate kuştin di operasyona bi hevkariya koalîsyona navneteyî û pêşengî Amerîkayê û ji alî servîsa têkoşanetî ji terorê ya Iraqê hate kirin de yek ji rêveberên paya bilind ê Daişê li Sûriyê hate kuştin. Li gorî ajansa Reutersê kesê hate kuştin berpirsê rêxistinê ya operasyonên derve û ewlehiyê Omar Abdullah Kader Basam bi navê têzanîn Abdurrahman El Halabiye hat ragihandin ku El Halabi êrişa li ser balyozxaneya mezina İranê ya li Lübnanê jî di nav de êrişên li ser gelek welatan birêve biriye. Li navçeya Karataşê agir bi konên karkeran çandiniyê ket. Li taxa Karakoçer a navçeya Karataşa Edeneyê li qada ku konên karkerên çandiniyê lê ji ber sedemeke nediyar şewat çêbû. Şewat di demeke kurtê gihîşgelek konan û piştî tîmên agirkujiyê yên hatine cihê bûyerê müdaxaleyê şewatê kirin. Di şewatê de 4 kon bi temamî şewitîn. Xebatên tefandina şewatê hîna didome. Şewata ku li qada daristanê ya li taxa kayıklı şakıl a Milasê derket didome. Du êvarî li 8 deverên cuda yên Muğlayê agir bi qadên daristanê ket. Ji van şewata li 6 deveran hat kontrolkirin lê ya li qadên daristanê yên li navçeya
köy cegiz û navçeya Milasê didomin. Heyanha ji ber şewatê 228 xanî hatine valakirin û 582 welatê jî ber bi deverên ewle û hatine veguhestin. Ji hewayî û bejahî ve müdaxaleya li şewata li qada daristaniya li taxa kıyık Şirçalı alî Milasê didome. Lê tevî müdaxaleyan jî şewat nehatiye kontrol kirin. Müdaxaleya ji hewa û bejahiyê ya li şewata ku bi bandora bayê ber belav dibe didome. La Avrupayê jî şewatên daristanan di belavkirina karbonê de rekor şikandin li gorî servîsa çavdêriya atmosferê ya Sams li Yekîtiya Avrupayê ji serê salê ve 12.9 megaton karbon hatiye berdan. Rekora berê di salên 2023 û 2017 de bi 11.4 megaton bû. Sedema vê jî şewatên mezin ku di nîvê meha tebaxê de li İspanya û Portekizê derketiye. Van her du welatan nêzîkî du-sê parên berdana karbonê ya li Avrupayê pêkaniye. Şewatên li Tirkiye, Kıbrıs û Herêma Balkanê jî bandor li qadên berfireh kiriye. Şewat mezin yên ku li Kanadayê çêbûn jî duyemîn berdana karbonê ya herî bilind pêkaniye. Veguhestina toza Sahrayê ya zêde û pelên germahiyê li seransêra Avrupayê jî bandor li vê kiriye. Ev yek bu sedema ku asta ozonê ji sînorên zagonî derbas bibe û kalîteya hewayê xirab bibe. Belê godan jemen û çên nîro pêşkêşkirin ana xatir